Meclisa Malbatên Şehîdan a Kantona Efrîn û Şehbayê îro merasîma xiyabî ji bo şehîd Ehmed Elî bi nasnav Bahoz Amed li dar xist. Merasîm li Goristana Şehîdan a navçeya Fafîn hate lidarxistin. Bi sedan koçberên Efrînê, şêniyên Şehbayê, endamên saziyan û partiyên siyasî beşdarî merasîmê bûn. Di merasîmê de axaftin ji aliyê Meclisa Malbatên Şehîdan, Meclisa Rêveberiya Xweser a Efrîn û Şehbayê ve hatin kirin. Di axaftinan de sersaxî ji bo malbata şehîdan hate xwestin û tekez kirin ku ew ê xwedî li ked û destkeftiyên şehîdan derkevin û xeta şehîd Bahoz Amed bişopînin. Di dawiya merasîmê de nasnameya şehîd hate xwendin û radestî malbatê hate kirin. Fermandar Ehmed Elî bi nasnav Bahoz Amed di hevdê mijdara vê salê de an jî sala derbasbûyî de li navçeya Eyn Îsa li dijî leşker û çeteyên dewleta Tirk a dagirker Çalakî bi rê ve birin û bi lehengî gihiştibû şehadetê.